روشا خزمەتگوزاریە لە تەڤایە باژار و گوندên Rojavayê Kurdistanê yên dibin kontrola qesedê de her ku diçe xerabtor û aloztir dibe û hemî pêdawîstiyên jiyanê weke elektrîk û sûtemenî û cilûbergên zivistanê kêm bûye. û eger hebe bi nerxekî giran tê firotin. Adnan Bozan endamê Komîta Navendiya Yekîtî Kurdistanê Sûriyê di dema beşdarî di bultena Arkê de ji bajarê Kobanî yê Rojavayê Kurdistanê da zanîn ku rojane krîzên nû têne holê û ya herî dawî û nayê çareserkirin elektrîk e. Tenê navbera 3 ta 4 demjimêran heye û hembêrên elektrîkê yên molîdeyan bi nerxekî giran li ser xelkê tê belavkirin. Ku li Reqayê bi 16,000 û li bajarê Kobanî molide qedexeye û li Qamişlo bi 7,000 lêreyê Sûrî li ser xelkê tê belavkirin. Ji ber ku bêhtirî molideyên elektrîkî yên berpirsên peyedê ne yan jî hisedarên bazirganan. û li gorî xwe nerxê destnîşan dike. Ew jî ji ber nebûna çavdêriyê. Her wiha bilindbûna nerxê dolarê Emerîkî li hember lêreyê Sûrî, bandoreke xwe mezin li ser jiyana rojane ya welatiyan kiriye. Di dema ku mûçeyên karmendên PYD 350,000 lêreyê Sûrî ye, nake nerxê 10 kîlo şekir û yek teneke zeyt. Adnan Bozan nîşan bû wê yekê kir ku sûtemenî di benzînxaneyê de nayê dîtin û qerbelixiyeke mezin li ser kom dibe. Lê li bazara reş û li pêşçavên xelkê û rêveberiya PYD nerxekî giran tê firotin û tekez kir ku dirskirina krîzan bi mebest ji alî rêveberiya PYD ve tê dirskirine. Tê zanîn ku ji ber nebûna sûtemenî û elektrîk û kêmbûn û bihabûna hemî jorên kerestên xwarinê û cilûbergên zivistanê, her wiha nebûna ewlehî û seqemgiriyê li deverê, rêveberiya PYD dixwaze bi kiryarên xwe deverên Kurdî ji xelkê resen vala bike.